نقف اليوم في لحظة تاريخية فارقة بعد سنين من الصبر والتضحيات. Ji ber welê dozdehê heyva deha sûcekê şert heqê Hefrîn Xelef de hate destpêkirin û mezerekî. Derbas be. Ehlen ser çava. Çawa yî? Sağ be. Îro me xwest em werin cem we dosyayek me heye. Dosye li ser melefê şehîdê Hevrîn Xelef. Te dî bi destê Ebû Şeqre ew ê ku destê wî di gelek xwînê jina de heyî ne besê Hevrîn Xelef û ana wek ferîq 86 hatî e'lankirin wê bînin alî Tebqa û Reqa û Hesekê wê derna wê cî bikin. Wek ev ev kesayet wek tu parêzer tu li hember vê tiştî çi dibêjî? Niha rastî jî em bêjin jinek wek Hevrîn jinek siyasetmedar, jinek aşitîxwaz di axaftinê xwe de, di xîtaba xwe de her tim banga aşitiyê dikir û demokratiyê dikir hundirê Sûrî de tevahî danê. Gava ev we gotî fesailê qaşo dibêjin Cêşil Wetenî Sûrî yanî Cêşê Sûriyê Netewî jê tê xwestin parastina xelkên Sûrî tevayî bike çi jin bin çi mêr bin. Em dibînin serdestê wa jinek wek Hefrîn Xelef siyasetmedar ti karê wê yê eskerî leşkerî tune bî. Bê kuştin di rengekî hat kuştin di wê rengî de ne yanî ji şeklê xwe wek jinek nazik jinek wek gotî xweşik ji rengê wê dirêxistin dan xuyakirin heq da va fesailê he li ser jinê. Rastî kesê bi vî rengî em zanin jî fetra mayîna wa di Efrînê de jî çawa jin digirtin, çawa jin binçav dikirin, çawa jin tecawuz dikirin, çawa nê mal û milkê xelkê jî ji wa distandin. Ev kesê he yê ku ev qa destê û di kuştina jina danê û tecawuza jina danê we gotî binpêkirina mafê jina li ser destê we hatî kirin niha gava bê serleşker di herêmê we gotî di Hesekê û Reqa û Tebqa danê yanî di herêmê di hundirê rêveberiya xwe ser danê bê we gotî serleşker di va herêma danê yanî rastî metirsîkî metirsî tê. Çawanê kesek destê we lewitî bi xwîna xelkê vê herêmê yê werê parastina vê herêmê bike. Rastî taybet wek jin metirsî pir hene. Heke bêjin in walla emelîkê eskerî ye, zaten simbila me siyasî bû, îşê wê ji eskerî ma eskerî tune bû, karê xwe dikir. Jineke û ew jin gerek neyê kuştin. Kuştina ku hat kirin û temsîlkirina ciseta wê, beşaeta wê kuştinê dê xuya kirin çiqasî ev simbol xurt bû, bihêz bû, çiqasî dijminê me jê tirsan. Ji bo wilo jî xuya kir ê ku vî fi'lê kirî, ev sûcê mezin kirî û derket ser televîzyona jî, derket ser mewaqê tewasul tebahî dikirin. Mixabin digotin yanî ser ser regihandinê tefaxur dikirin bi vê kuştina a ne însanî ne qanûnî. وإرادة شعبنا الذي لم يرضى بالذل ولا بالاستبداد لكننا اليوم أيها الأخوة أمام مسؤولية. Ê ema miqabilî wê îro ew kesê ku tenê ne Hevrîn Xelef ku destê we ketî di kavola jinê de, hevala Avesta di hundirê Efrînê de pêşiya tanzêrê dewleta Tirkî sekirî ku ez sext derbasî Efrînê nebî. Ebû Şeqra û îro jî em dibînin Ehmed Colanî, Ehmed Şera wê wî deynê wek cihkî siyasî bi Bakurê û Rojhilatê Sûrî û zaten em dijî vî şexsî wek kesayet, wek esker em qet qebûl nakin ku di erdê Sûrî de bimînê. Rastî jî em weke Navenda Lêkolîn û Parastina Mafê Jin ji beriya niha dema Ebû Emşa û Hatim Ebû Şeqra. Tevlî cêşê Sûrî kirin wek gotî rutbe dan wan. Me wek navend me îtîraza xwe nîşan da. Me name şand ji Hey'a Jin ya Navnetewî ji bo ev kesê he nekevin di hundirê cêşê Sûrî de ne. Ji ber ku ketina wan metirsiya gelekî tîne ji me re ne wek jin. Rewşa jina, jiyana jina di xeteriyê de ye. Ku wek Navenda Lêkolîn û Parastina Jin û Dayika Hefrîn jî zaten me dosya vekiriye li ser va kesên destê wa di kuştina Hefrîn de heyî yek ji wa Hatim Ebû Şeqrayê û Haris ew ê vîdyo girtî û we gotî tehrîd dikir ser kuştina xelkên herêmê. Yanî dosya niha di heqê wa de heye, muzekera tê girtinê di heqê wa de heye. Yanî çawa ev keseyê werin bibin hêzên parastinê ji bo herêmên me. Îro Ew kesê ku destê we ketî di kavola jinê de, xwîna jinê destê we de, hêdî çav namînin ji ber çiko xwîn dîtin. Hêdî hiş nînin, çav nînin çi dikin ji ber çiko xwîna jinê bi destê we ve ye. Mezera Hefrîn Xelef û Arîn Mîrkan li ber çavê we ye, çavê we tijî xwîna jinê bûye. Xwîna jinê vexarne. Destê we ketiye di kavola jinê de, îro çi kirin? Kirin qaidekî yê cêş, cihê wî li Hesekê, li Dêrê, li Reqayê, cihê ku mekteba Hefrîn Xelef bi xwîna xwe vekirî, ew ala ku Hefrîn Xelef bi xwîna xwe pê ve daleqandî, ku îro balê didê xwîna Hefrîn Xelef ve tê hejandin, ew dixwazê welê kemînê xwe danê tê de, em jî bi navê hemî jinê, bi navê hemî jinê tekoşer, Taybet jî ji bîr newê kirin jina Kurd serkêşa jinê cîhanê ye. Je suis Delphine Zouguebi, avocate au barreau de Paris. Evrîn Kalaf. Ez Delphine Nazugevî, parêzera Baroya Parîsê. Hevrîn Xelef di nav Sûriyeyekî ku bi şer hatibû perçekirin tekoşîn dikir. Ev jin bû ku Ji bona cîhanê mesajên taybet radigihand. Ev mesaj mesajê aşîtî, diyalog û yekîtiyê bû. Jinekî polîtîk û sekreterê giştî Partiya Pêşerojê ya Kurd û Ereban bû. Xeyalê wê de Asûrî, Kurd û Ereb bi hevdû re di nav hûrmetekî bi rûmet û piştgiriya hev re dikarin jiyan bikin xewnê wê bû. Jinekî bênfireh, zîrek û azad bû. Cotmeha 2019 bi hevrêyên xwe re bi wehşetekî hatin qetilkirin. Destpêkê îşkence kirin, piştre hat kuştin û pişt seyareyekî bi kîlometreyan xiriqandin. Ew wehşet e, bin fermandariya Ebû Şeqrayê ku girêdayî Artêşa Azad ya Sûrî de ew qetlîam hat pêkanîn. Înfazê vê bi şeklekî hovane hate pêkanîn. Hat qeydkirin, parvekirin û berpirsyartiya wê jî hilgirtin ser milên xwe. Îro Hevrîn Xelef şehîd bû lê belê dawa wê nehate girtin, sûcdar nehatin dadgehkirin. Eksê wê xwestin meşrûh bikin. Ji bona jinan pergala edaletê ya nû biryarên nû pêwîst e bê derxistin. Qu'un procès soit tenu à l'encontre de Abdou Chrag. Jina hemiya dîsa ez dibêjim em qebîl nakin ku ew lingê wa yê gemar ev axa Sûrî ku bi xwîna keç û xortên Sûrî hatiye şûştin, hatiye şûştin û hatiye tahirkirin. Ew lingê wayê gemar em ê qebîl nekin bikevin ser axa Sûrî û di hundirê Sûrî de jî cihê wan nîne kî ve dibin bila bibin înşela herê bibin bêxin wezîrê xwe reîsê xwe Xwedê bikim Erdogan bibê çaçêkerê wan bibê xulamê wan bila ji cem me bibin û cihê wan jî li cem me nîne û em ê qebîl nekin û me qebîl nekiriye. Û zatan zagonan jî Qet qebûl nabe gor zagonê cîhanî, gor zagonê ê mehellî jî, gor qanûnê, gor va zagona dibêje ê ku kuştin kirî, ê ku kuştin kirî mehrûm dibe. Ji heme mafê xwe yê sîvîl tê hermandin. Ser kî jî esasî tê vî însanî bînê û tê bikê di firqa safê heta firqa a hefta de li dêr zorê tê bikê wek mesûl, wek rêveber. Ser erdê ê ku te kuştina gelek jinan û gelek zaroka jî dikiriye. Hevrîn Xelef me hemika wek jina me temsîl dike. Hevrîn Xelef temsîla Kurda dike. Hevrîn Xelef temsîla milet, miletê Sûrî hemû dike. Ji ber ku Sumbula wek min gotî Sumbula aşîtiyê bû. Ji ber wilo jî em danakevin ji mafê wê. Mafê wê mafê me ye. Em qebûl nakin, qet qebûl nakin şexsekî wek Ebû Şeqra bê bibê mesûl ser erdê me ya bibê rêveber di kîja cihê be. Û em dixwazin wek parîzera jî, wek parîzera em mafê vê jinê dixwazin bê Ehmed Ebû Şeqra uqûbet bê gor qanûnê dewletê, gor qanûna mehellî sûcê xwe, sûcê ku kirî gor qanûna, gor çi tê gerek ber vê sûcê uqûba xwe bixwe. Yanî ez tiştekî wê ku li ber çavê min hinda bibe an ez bîr bikim an jî ez ihmal bikim nînin. Ema Hevrîn arşîfek şûnde ma. Hevrîn arşîfek şûnde ma û ez ê vê arşîfê xwedî lê derkevim.